Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Di vê xelekê jî de ez ê hewl bidim li ser hinek xalên li gorî baweriya me pêwîstiya wan bi ronîkirinê û rexnekirinê heye. Ev xalên ku di ezmûneya PKK'ê de bi rastî hêjayê ku Em pir li ser rawestin û bikin cihê nîqaş û gengeşe û rexne û ronîkirinê. Xala yekemîn têkiliya di navbera pkk wekî rêxistin û serokê wê Birêz Abdullah Ocalan. Di salê notî de û berjor heta berî girtina Ocalan û tiştekî heta niha li Rojavayê Kurdistanê duruşmeyekî derbarê Ocalan heye, ev duruşmeya hanê bi xwîn bi can em bi te re Ocalan. Ev duruşme li gorî şopandina min heta niha li Bakurê Kurdistanê tune. Eger li Bakurê Kurdistanê jî hebe, eger hebe jî koka wê, eslê wê ne li ne ji ne ji kultura Bakurê Kurdistanê ye. Ne ji kultura Kemalîzmê jî ne ji kultura Apoîzmê a Bakur. Ev dirûşme tenê li Rojavayê Kurdistanê heye. Ev dirûşme çawa hat, ji kur hat, koka wê, eslê wê çi ye? Eslê wê jî ê Rojavayî baş dizanin lê belkî Kurdê me yê Rojhilat yan jî ê Bakur yan jî ê belkî ê Başûr jî piçekî dizanin lê Rojhilat û Bakurê Kurdistanê ev mesele nizanin ku ev dirûşme, ev şîar. Bi xwîn bi can em bi te re Ocalan kultura Be's e. Ev ji kultura Be's hatiye. Ev kultura Be's çawa ket nav pkk? Ser du asta ket nav pkk. Çawa tê zanîn ku pkk 18 19 sal li serdema Ocalan ji 79 heya 98 oktobera 98 Ocalan û pkk li Sûrî bû. Em bixwazin nexwazin bandora jiyana behs, kultura ti di hundirê dewleta behs de dijî û hevkarî di navbera te û navbera rejîma behs de heye. Ye tiştê behs fikir û zihniyet û îdeolojiya behs tu bixwaze nexwaze wê derbasê hundirê rêxistinê bibe. Ev ji aliyekî. Ji aliyê din hemû endamên ku tevlî behs bûn, ê Rojavayê Kurdistanê di dibistan, peymange, unîversîtê rejîma Be's di perwerde bûn. Zihniyeta Be's, îdeolojiya Be's derbasî hindrê wan bû. Ez bi xwe di van dibistanê han de mezin bûm. Ez nikarim ez bêjim ku ez şuştî me ji zihniyeta Be's. Zêhniyeta Be's derbasî jiyana me bû, di rêya perwerdeyê de, di rêya sînema de, di rêya rojnamevaniyê de, di rê ser hemû astên jiyanê de kultura Be's derbasî jiyana me bû. Endamên ku tevlî PKK'ê bûn bi xwe re bi xwe re hinek ji kultura Be's birin PKK'ê. Ê li Bakurê Kurdistanê ê ku di dibistan û peymangehe û unîversîtê di bin bîr û boçûn û bîrdoziya Kemalîzmê jî mezin bûn û perwerde girtin, ew jî bi xwe re ew jî bi xwe re piçek beşek ji Kemalîzmê derbasî hindirê PKK'ê kirin. Dêmekî em bixwazin nexwazin li aliyê sosyolojî di wextê were kesayetiya pkk a cihê reng ku bakurî û rojavayî û başûrî û rojhilatî tevlî wî bûye ev yê mîks kesê ku ji bîr û boçûnê Xumeynî yan jî Xumeynîzmê yan jî Saddamîzmê yan jî Kemalîzmê yan jî Hafiz Esedîzmê ka çi û di gel bîr û boçûn û fikrê birêz Ocalan ev giş mîks wekî rêxistina pkk van bîr û boçûnê han de cî di tê de girin. Ber di meselê çepgirî û Stalînîzma di hundirê pkk de wextê mere were ji aliyê sosyolojî PKK binirxîne mere gelek tişta di hundirê wê de dimînin yek jê ev. Ev dirûşmeya bi xwîn bi can hemû kes dizanin, rojavayî jî dizanin ku hevwateya wê bi ruh bi dem nevdîke ya Hafiz. Bi ruh bi dem nevdîke ya Ocalan. Ev ev hevwateya wê ya a bi erebî ku yek hevok, yek gotin, yek tîp bi vî rengî tê gotin. Dêmekî ev slogan yan jî dirûşmeya Be'sî Navê Hafiz Esed jî hat rakirin, navê Ocalan hat dayîn, ev ji kultura Be'es derbasî hindirê PKK'ê bûye. Heta niha li hindirê Bakur de belkî nayê gotin lê di hindirê Rojavayê Kurdistanê de tê gotin. Ev ji kultura Be'es derbasî kultura PKK'ê bûye. Lê ev jî ne ne xem e yanî di warê ne tenê di warê şîar lê di warê kiryar jî di warê polîtîka jî de tiştên Be'sî derbasî hindirê PKK bû. Ev stranên li ser Ocalan tên gotin. Ev stranên ku Ocalan wilo qehreman û mezin û rêber û rênas û û rêzan û û feylesûf û hemû tişt. Zaten ji xwe Ocalan xwe bi pêxembera dipîve. Wan muqayese dike lê di hin ev stranên ku tu Ocalan û serokê rêxistinê mezin bike bi ku weke xweda ev jî ji kultura Be'siyê hatiye. Belkî Kemalîzm jî tiştekî wilo kir ku Mistefa Kemal Ataturk yanî niha mesel hûn li pêkerê Mistefa Kemal Ataturk binerin hûn kî lê binerê bêje kesekî gelekî wilo gewdî wî girs û mezin e û yani tiştên zêdeyî qelafatî wî zêde mubalaxe di vê mesela hanê de li cem Kemalîzmê hebû lê ev kultur li ev zêhniye ev uslûb li cem Be'siya gelek zêde bû. Be'siyên Iraqê, Be'siyên Sûriyeyê, her du aliyên Be's, her du baskên Be's. Ev tişt derbasî hindirê PKK'ê bû. Ser asta strana, ser asta uslûbê jiyanê em nikarin PKK'ê ji zihniyeta Be's bişon. 20 salê destpêkê PKK û ev salê dawî jî ev ji 2000 heya 2010 ew jî Em bixwazin nexwazin tesîra Be's lê lê hatî kirin. Em nikarin yanî kesek nikare bi beraet, bi paqijî li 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 insana li civakê binere. Civaka Sûrî hemû bi Be's hatibû lewitandin, hatibû lekekirin. Em ê çawa karibin PKK jê berî bikin, jê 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 bijin. Hemû partiyên Kurd ne tenê PKK, hemû partiyên Kurd kultura Be's, zihniyeta Be's tesîra wê li ser wan xurt bû. Ev yek. A dudwa têkiliya di wê çarçoveya têkiliya rêxistin û serokê rêxistinê piştî salê 2000 û heta niha Dirûşmeyekî li seranserê Kurdistanê û li derveyî welat pkk daxist nava civakê ku jiyan bê serok nabe. Ev tim tê gotin. Ev pkk ti carî wilo ji xwe napirse baş e jiyan bê serok nabe. Ev 20 sal derbas bû. 20 sal 20 sal li jiyana rêxistinê, jiyana Kurda, endamê rêxistinê, alîgirên rêxistinê, Ocalan bi xwe yanî ev jiyan çawa derbas bû? Ev Kurd, hevalên PKK, endamên PKK çawa jiyan? Jiyan derbas bû û û û jiyan yanî ev dijî mentiqê jiyanê ye. Ku tu jiyan bi şexsekî vigirê di, bi serokekî vigirê, çi pêxember mirin. Muhammed mir, yanî dema Muhammed mir hinek kes qebûl nekirin. Umer ibn Xettab qebûl nekir bo çawa pêxember bimire, yanî çênabe Muhammed bimire, pêxember bimire. Ebû Bekir derket ev bûyera hanê naskirî di dîroka Îslamê de. Got ê ku îbadetê ji Muhammed re dikirê Muhammed mir. Ew jî wek me bû, wek me beşer bû, însan bû. Û ê ku îbadetê perestkariyê, hezkirinê, baweriya wî bi Xwedê tê, ji xwe Xwedê namire. Her her heye û wê her hebe yanî Xwedê namire. Lê li cem PKK na jiyan bê serok nabe. Çawa bê serok nabe? Yani hûn çawa dijiyan? Heta niha hûn ser nigan in, hûn ji ber çi dijîn? Yanî ji ber serok, serok dûrî we ye, serok di zindanê de ye û hûn dibên di bin tecrîdê de ye. Hûn çawa jiyan? Ev dost û alîgirên PKK. Xwarin û vexwarina wan, zewicîn, zarok çêkirin, ji kesê ku di 99 de zarok bû çêbû niha emrî wî 20 sal e. Zarokê Kurda ê 20 salî ku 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 niha dijî û hez dike û wê bizewice û ew ê zaroka çêbike, evana çawa çêbûn? Yanî win jî dirûşmeya dihûnin û wilo bingehê wê win yanî wilo ji xwe napirsin ev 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 şîarê hanê ev dirûşmeya hanê çawa tê avakirin çawa di nava civakê tê tê belakirin. Jiyan bê serok nabe na jiyan dem û dewran isbat kir ku na jiyan bê serok dibe. Dibe û dimeşe û diqede û gelek xweş diqede. Ana Serok derkeve ji zindanê ez di wê baweriyê de me ku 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 yekemîn kesên ku li hemberî wê derkevin ev taximê ku niha PKK bi rê ve dibe û Ocalan ji xwe gelek di gelek ciha de behs dike û gelek nakokiyên ku di navbera Ocalan û di navbera serkirdayetiya serokatiya PKK a li Qendîlê heyî û êdî êdî kifş bî her kes di vê mesela hanê dizane. Yaw ez fêm nakim yanî ev çi mantiq e, ev çi mejî ye wilo win nêzîkî Ocalan dibin. Mêrik yanî behs digot gotina serok ez hez nakim ji gotina serok. Rast ne rast. We çû navî wî kir rêberê gelê Kurd. Ewî xwestibe wî nexwestibe çi. Ocalan wek wek yanî mij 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 Cemîl Bayik jî li Qendîlê got di vîdeokî berê wî jî got. Got tu jî wek Ocalan e. Tu jî serokekî vê rêxistina hanê yî, te jî PKK damezrandiye. Xelk Ocalan nas dikin, xelk te nas nakin. Tu kî yî, tu zarokekî çawa bû, tu tu xwendevanekî çawa bû, tu şagirtekî çawa bû, tu xortekî çawa bû, te te dema tu ciwan bû te çi kir, te ji keçika hez dikir yan na, têkiliyê te û jinê van pirsî han me hemû ji ji Cemîl Bayik re kirin. Yanî baş e Ocalan wek me yî wek me xwarinê dixwe, diçe tuwaletê, gaz pêr çêdibin. Em çi li tuwaletê dikin Ocalan jî li tuwaletê dike. Em çi dixwin, çi çawa jiyana me çê Ocalan dema zewicî bû, jina wî hebû, bi jina xwe radiza wekû hemiya. Wekû insan e insan ji bîr dike, carna ji bîr dike. Yanî Ocalan got wê peymana bi PDK'ê re di 82 duwa de. Di 82 duwa de û Îdrîs Berzanî. Min ji wer isbat kir bi belge ji rojnameya Serxwebûn a rêxistinê ku di sala 83 de bû û birêz Mesûd Berzanî bû ne Îdrîs Berzanî bû. Na winê winê herin dubare bikin Ocalan gotî 82 82 85 85 80 80 Ocalan çi bêje wek wî. Mêrik belkî ji bîr kiriye, mêrik di 70 û saleke di hundirê zindanê de ye, qaşo di tecrîdê de ye. Çê dibe, şaştî çê dibin. Gelek cara di pirtûkê xwe de behs kirî ku ez şaş dibûm. Mêrik behs dike dibêje ez şaş bûm. Win çima winê şaştiya Ocalan dubare bikin û dubare bikin û dubare bikin wek benîşt. Û benîşt ji devê xwe derxîn yek têx devê aldar bigire û ji yek ji devê aldar bigire û êdin ji devê êdin bigire û bi vî rengê hanê. Ev çi ye? Ev çi bi serê we hatiye? Ev ji bo yanî ji bo çi ji bo çi hûn qebûl nakin ku Ocalan însanî şaş dibe? Ocalan însanî ji bîr dike wek hemû kesî wek hemû kesî yanî û ne tenê wilo. Ev peymana hanê xalek tê de heye ku çê nabe bi zimanê Kurdî, bi zimanê Tirkî herin lê vegerin hewara Xwedê. Dibêje ev peyman dibêje çê nabe partî ev her du partiyên ku li îmze kirine PDK û PKK çê nabe di beşê din di partiya girêdayî xwe çê bikin. Medya PKK çûyî çawa kiriye? Gotiye ev peymana hanê dibêje çê dibe mumkin e tu partiya çê bike di beşê din de. Bi vî rengî vê peymana hanê bi gel didin diyarkirin ku çê dibe Partiyên ku îmzeya wan li binê vê peymanê heye, mumkin e di perçeyê din de, di beşê din de ku ji xwe re partiyan çêbikin girêdayê xwe. Û ev ev li dijî rastiyê yê derewekî beloqî eşkere. Peyman ji kûlo dibêje, ma nava xalê peymanê. Eşkere û di rojnameya Serxwebûnê de hatî belavkirin di 83 de yanî ku win derewa li kî yanî derew li ser rastiyê heya vê derecê yanî rojnameya ku we a partiya we bi vî rengî belav kiriye û tiştekî wilo ti tune tiştek bi vî rengî di peymanê tersî wê ha tersî wê peyman dibêje ku çênabe ew niha medya PKK di 2020 de dibêje ev peyman dibêje çê dibe derew yanî ji wan heye ku xelk hewqase yanî kesek wê veneger wê peymana hanê veneger rojnameya serxwebûn nekole berra dû vê derewa hanê nede û vê derewê eşkere neke yanî derewek li gel derew li raya giştî zêdeyî wê em navê çi lê bikin rojnameya serxwebûn vegerin va lêkolîner nivîskar hemû kes bere vegerin vê rojnameya hanê ku rojnameya navendiya PKK ji sala 2000 heya 2010 li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ku niha sibê nîro êvarê dibên Rojava û Rojava a Rojava û ava çema diçike li bakur jî wilo û li Ewropa û li her derî 10 sal 10 sal ji emrê rojnameya Serxwebûn ku emrê rêxistina PKK ji sala 2000 heya 2010 Rojava û Rojavayê Kurdistanê di hundirê vê rojnamê de tune. Vegerin binpêkirinê mafê mirovan di heqê Kurda de ber di heqê Kurda de. Kurd ne mişkile ne, xem nake. Kurd rejîma Beşar Esed çi bîni serê wan, 1700 çi bîni serê wan li cem PKK 1700 hevalê gelê Kurd, dostê gelê Kurd, serokekî mezin nizanim çi nazê behsa vê meselanî bikim. Kadrên PKK, kadrên rêxistinê, welatparêzên girêdayê rêxistinê gelê ku PKK ev heta roja îro xwe dispêr wan. Vegerin li rojnamê 2010 heya 2000 2000 ji 2000 heya 2010 bigerin eger we biqasî pozê derziyê Kurdê Sûrî gelê Kurd li Sûrî di hundirê rojnameya serxwebûn dît gel jî berdin hemû kes dizane ji salê 2000 2002 2003 bi dehan kadrên PKK hatin girtin kadrên PKK ê ji bakur rejîma Beşar Esed wan girt wan teslîmî rejîma Tirkî kirin. Bênûçeyekî li ser wan were nivîsandin yan jî di rojnameya serxwebûn di werine belavkirin tune. Tiştê kilo tune yê. A bere werin bêjin eva nûçe. Berpirsê Berpirsê Rojhilata Navînê PKK û endamê Komîteya wê ya Navendî Xebat Amed ku ku heta niha di zindanê de ye, ew Selahedîn li Sûrî hatin girtin. Selahedîn jî kadrekî pêşî PKK bû, serbest hat berdan pişt 15 sal hukûm xwar lê lê Selah Xebat muebbed yani belkî 36 sala di zindanên Tirkiyê dirazê. Hatin girtin bê rojname behsa behsa endamê komîta xwe ya navendî nake. Çima? Ji ber çi? Ji ber ku naxwaze rejîma Beşar Esed di çavê Kurdê Bakur de reş bike. Heqwase PKK reklama vê rejîma hanê kir di salê heştêyî de ez ê niha werim biaxivim ser û di salê notî de û di sala 2000 de ku sersaxî serokatiya PKK piştî 1700 geber bû Kurd jê xelas bûn, Ereb jê xelas bûn, Rojhilata Navîn jê xelas bû, cîhan jê xelas bû. Yekî faşist, neteweperest, taifî, kujer, qatil tu çi bêjî li bejna 1700 tê. Lê li cem PKK ne tenê li cem PKK, li cem Celal Talbanî û Yekîtî Niştiman jî dostê gelê Kurd e. Rojnameya Serxwebûn bi qasî ku behsa rejîma 1700 û rejîma Beşar Esed bi rejîma Sûrî kiriye di wan qonaxê hanê de behsa Kurdan nekiriye. Ne tenê behsa hevalê xwe ê ku hatine girtin, ê ku hatine kuştin dibin îşkencê de di zindanên rejîma 1700 de û di zindanên Beşar Esed de behsa wan nekirî. Min ji wer got çîroka xebat ku berpirsê Rojhilata Navîn û endamê komîta navendî. Û cîgirî wî li Şamê hatin girtin û hatin radestkirin rejîma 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 Sûrî van her du kadrê hanê wan radestî rejîma Tirkî kir rojnameya serxwebûnê qet behsa wan nekiriye. Dîsa endamê Komîteya Navendî ya PKK Mamend Roj ku berpirsê berpirsê Libnanê bû, berpirsê rêxistina PKK'ê rêxistin û kadrekî li pêş û kadrekî rewşenbîr û zana û têgihîştî û tê hezkirin. Di 2003 de bû, 2004 de bû nema tê bîra min li Sûrî tê girtin rojnameya serxwebûnê behs nake. Ez ê niha lê vegerim. Ez ê niha lê vegerim gelo rojnameya serxwebûnê behsa serhildana 12 Adarê ku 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 bi deha Kurd hatin kuştin bi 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 çekên rejîma Beşar Esed gelo rojnameya serxwebûn behsa wan kirî yan na wek nûçe wek nerîn wek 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 bi çi rengî ez ê lê vegerim ji bo ku ji vê mesela hanê guman guman li cem me heyî ku behsa vê jî nekirî lê ez ê bi taybet li vê jî li vê mijara hanê jî bigerim û kesên ku bixwazin jî dikarin lê vegerin binerin ka gelo Serhildanekî bi vî rengî, serhildanekî dîrokî di jiyana gelê Kurd û di jiyana PYD'ê, di PYD'ê ez dibêjim bavê serhildanê me. Bere vegerin rojnameya Serxwebûn binerin hela Serxwebûn behsa serhildana 12 Adarê kirî yan na, behsa kuştina Şêx Meşûq kirî yan na. Ev bûyerên ku girêdayê dîroka Rojavayê Kurdistanê ne. Kanî Rojavayê Kurdistanê di sala 2000 heya 2010 Kanî Rojavayê Kurdistanê di salên 80 û 90 de di rojnameya serxwebûnê de. Ka berewerin bersivê bidin hûn behsa Rojava dikin û ja Rojava damarê jiyana PKK bû. Bingeha jiyana PKK bû ji berê jî de û heta roja îro. Di van salan de kî di rojname serxwebûnê de heye? Rejîma Sûrî heye. Kurd tê de, Kurdê Rojava, Kurdê Sûrî tê de tune ne. Vegerin di sala midît yanî di sala 86 hejmara 86 ez ez didêm qeyd meha Desemberê de yekemîn meqaleyekî berfireh nivîsekî berfireh û pesindana rejîma 1700 Pesindana rejîma 1700 di rojnameya Serxwebûn de derket, ez ê fotoyê wê di dawiya vîdeoyê ji we re eşkere bikim. Di hejmarên din jî di behsa rejîma 1700 dikin û pesin û pesin pesnê vê rejîma hanê didin tiştekî wilo yanî yanî ji dervayê usûl. Erê tu piçek polîtîkaya dike û tu taktîka dike lê sibe wê xelk werin ev dibi malê dîrokê wê xelk werin bidi ber riyê te birêz Ocalan û birêz yanî endamên PKK rêxistina PKK wê xelk were wê dîrok van tiştê han nayê ji bîrkirin bi taybet di rojnama te de ye. Tu çawa pesnê rejîmekî kujer ku gelê Kurd kuştiye û gelê Ereb kuştiye û gelê Libnanî kuştiye û gelê Filistînî kuştiye. Herin ji Filistînê bi hûn mane destpêka we li cem Filistîniya bû. Herin pirsa 17 ser ji Filistîniya bikin bê çi anî serê Filistîniya li wargehên Filistîniya li li Libnanê. Di sala 2000 de dema 17 geber bû. Gor bi gor bû mir. Sersaxiya ku PKK ji 1700 re şandin yanî teksta wê ya Tirkî heye û min carekî wergerandî Erebî. Herin ji xwe re lê binerin bê bê bi çi bi çi wilo şewatî, dilsozî, xemgînî. Sersaxiya malbata Esed û sersaxiya malbata Hafiz Esed û û rejîma Sûrî û û alema Ereb û cîhana Ereb û Rojhilata Navîn û nizanim çi çi ne çi ye Hafiz Esed geber bîye. Ya heya vê derecê. Ocalan jî ne li Sûrî bû wê çaxê. Ocalan jî ne Sûrî bû. Cum'a sala 2000 2001 hat wê derê, Botan jî li wê çaxê li wê derê bû. Dixwestin xweş bikin û vala. Piştî heqwasa pesn, piştî heqwasa sersaxî, piştî heqwasa sernizmatî ji rejîma Beşar Esed, rejîma Beşar Esed peymana Adana îmze kiribû û Hafiz Esed bi xwe peymana Adana îmze kiribû ku li gorî wê Ocalan ji Sûrî derket. Piştî heqwasa pesn. û xwe daxistin ji rejîma Sûrî re, rejîma Sûrî wan nas nekir, esas peymana Adene girt û rejîma Erdogan girt û têkilî xweş bûn. Bi deha, bi deha, bi seda kadrên pkk hatin girtin û radestî rejîma Erdogan bûn. Ti ti nûçe li ser wan tune. Tu dibê qey vana ne li vê dinyayê ne. Ne kurd bûn, ne mirov bûn û niha ji min re dibêjin mafê mirov e. Ya û niha ev kesên ku li Rojavayê Kurdistanê hey û dengê min dibîzin, ev ebûqatê girêdayê Enwer Muslim û Xalid Îbrahîm û û ev hemû kesên ku di mad de dişixulin. Di mad eva saziya a ku şopandina mafê mirov a di mad dişixulin. Bere herin binerin li ÎHAD'ê. Saziya Mafê Mirova, Komeleya Mafê Mirova a ÎHAD'ê û komeleyên ê ku mafê mirova ê ê binpêkirina mafê mirova dişopînin bere ji min bêjin çend rapor ji sala çend daxuyanî çend rapor ji sala 2000 heya 2010 li ser binpêkirinê mafê mirova mafê Kurda li Rojavayê Kurdistanê derxistine û sibê nîro êvarê ma ji mir derdixîne yê binpêkirinê mafê mirova li Bakur. Saet xweş, baş e, lê biraderê din ka vê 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 rewşa hanê wekî win dişopînin, ew jî şopandine. Qendîl ji wan dixwaze, ji wan re dibêje behsa behsa ji wan bixwaze, ji wan re bêje bişopînin. Qendîl ji serxwebûn bixwestana kî yê berpirsê îlam ê pkk bû? Di wê ê ê ragihandinê ê basinê ê pkk bû. Ebas piştî wî Qereso bû. Ev herdu bûn. Çima binpêkirinê mafê mirovan, binpêkirinê mafê Kurda çima Rojava di rojnameya serxwebûnê de 10 sal tune ye û niha hemû Ser erd û bin erd û xwîna Rojava diçê dikeve butçeya pkk. Ji bo ku win nas bikin gelî Rojavayî, win nas bikin ku win di nava hesabê pkk de çi ne. Dizanin, Aldar dizane, Şahîn dizane, dizane. Ev kesê ku di nava pkk de dizane hecmê wan, qelafetê wan, Meznahiya wan di hundirê PKK'ê de çi ye? Dizanin lê naaxivin. Naaxivin. Mixabin dema ku ez li Bakir bûm, ez li Tirkiyê bûm 2009 2010 min vê pirsa hanê ji hinek entelektuelê ê nêzîkî PKK'ê kir. Min ji Samî Tan kir, min ji Teyîb Temel kir, min ji Teyîb re got, min got yanî hûn çima Rojnameya Azadiya Welat behsa Rojavayê Kurdistanê nake? Ez nivîskarê Azadiya Welat im, koşeya girêdayê min a ku nivîsê xwe ê mijarên Rojhilata Navîn e. Lê mijara Kurd hûn behs nakin. Yaw hevalê we tên girtin. Kurdên we tên girtin tin bê hûn behs nakin. Yanî vegerin erşîfa erşîfa serxwebûn jî, azadiya welat jî, gunlik jî behsa Ahmed Hisên Hisên ê ku di bin îşkenceyê de hatî kuştin di zindanên rejîma Sûrî de di di serxwebûnê de tune. Ez nizanim li azadiya welat de behsa wî kirin yên nekirine ez vêya nizanim dibê bêjin, dibê behs bikin. Heta li Gunlik jî ez çûm rojnameya Özgür Gündem Gunlik min rexne kir. Wê çaxê kî bû Turabî Çetîn ez bawerim Turabî Keşîn bû Çetîn bû min rexne kir got got nivîsekî ser behs binivîsîne em ê daxînin. Daxistin. Lê piştî rexne ew ji xwe bîr nabin. Got tu nexwaze tu nebêje ew bîr nabin. Bîr nabin yanî ji çi çi mesele ye. Ya ev Turabî Keşîn wê çaxê endamekî PKK'ê kevne ji mir dipirsî digo digo Heleb Kurdistan e, Heleb Rojava ye. Nizanîbû gelo Heleb Rojava ye ne Rojava ye û niha te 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 ji Aldal bipirse xiskê li kur e wê na wê bêje gundekî girêdayê navçeya Başqelê girêdayê Wanê nizanim li li ew ê ji ter detayê wê wekî GPS ji ser behs bike. Lê ev biraderê han nizane Heleb gero Rojavayê Kurdistanê ye ne Rojavayê Kurdistanê ye. Ana hinek ez bêjin ev detay ne erê birê me ev detay ne ev tiştên tefasîl in bes bes wateya wan heye ne wilo bê wate ne. Tişt bê bê wate tune. Min rexne kir min ji. Li Samî jî rexne kir, min got Tayîb jî min rexne kir. Nivîsên xwe de binivîsînin behsa ji bo xelk nas bikin, ji bo bakur nas bikin bê em di çi halî de ne. Em di çi halî de ne. Ez li wir bûm, got erê rast e, qebûl kirin. Lê min got de binivîsînim got na. Henek jî kirin wilo heneke rastî henek got ji ber ku te rexne kirî û te te wilo gotî em nanivîsînin. Ev gotina biraderekî bû em nanivîsînin. Wilo di navbera ken û henek de lê ez nenivîsandin. Piştî piştî min rexne jî kir ku nivîskarê me yê Bakurî ê di nava çapemeniya PKK a resmî Azadiya Welat û Gunlik behsa Rojava û binpêkirinê mafê Kurda li Rojava nedikirin. DDP û BDP jî wê çaxê nedikirin. Ka niha bere HDP bêj. HDP wê çaxê min vê mijara mijara hanê jî wilo li van ku çima BDP wê çaxê BDP bû di hindrê parlemana Tirkiyê behsa binpêkirinê mafên Kurd li Rojava nake. Binpêkirinê mafên mirova li Sûrî nake. Wê çaxê têkiliyên gelekî xweş di navbera AKP û rejîma Beşar Esed de bû. Çima Çima behs nakin? Ev ma ev ne ev ne hemû mijar in. Vegerin rojnameya Serxwebûn di 2010 ji 2000 heya 2010. Eger we Nazliye Keçel tê dît, eger we Ehmed Hisên Hisên bavê Cûdî tê dît, eger we Ustaz Osman ew ê ku bi îşkenceyê ji derket ji zindana û ji zindana rejîma Beşar Esed û bi kansêrê wefat kir jiyana xwe ji dest da, eger we van kesên han û parlamenterê Kurd bû, eger we Van kesê han di rojnameya Serxwebûn dît, wê çaxê xem nake, bere heqê Aldar Xelîl heye ji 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 Duran Kalkan û ji Mustafa Qereso û Cemîl Bayik jî re were sicûdê. Ji em bêjin willa bi rastî evan kesê han em nas dikin, evan kesê han bi çavê êzing li me nanerin. Me yanî me hesab dikin. Me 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 wekî şirîkê xwe wek şirîkê vê rêxistina hanê dibînin. Ne wekî xulam û karker û xebatkar di hundirê PKK'ê de dibînin. Şervan in, berê wan bişîne Ormiye, berê wan bişîne Kermenşa, berê wan bişîne Dêrsimê, bişîne DAIŞ'ê, Dêra Zorê, PKK'ê bi kêfa xwe yê, milkê wî ye. Gelê Kurd li Sûrî bi navê PKK'ê hatî tabokirin. Rojavayê Kurdistanê bi navê PKK'ê hatî tabokirin. PKK çawa bixwaze wek wê. Bi vî mentiqê hanê nêzîkî Rojavayê Kurdistanê dibin û ewa rojnama Serxwebûn herin lê vegerin. Eger tersî van enformasyonê han we tiştekî dît ka ji min bêjin ji sala dehezarî heya 2010. Ev dogmatîzma hanê derbarê Birêz Ocalan, ev vî vî mentiqê hanê ku ku nedixwestin Rejîma Beşar Esed reş bikin. Ew ji xwe rejîm reş e. Lê nedixwestin vê reşiya hanê, vê qirêja hanê bi gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bidin naskirin. Ji ber çi? Ji ber salên notî û heştêyî 20 sal reklam û propagandeya rejîma Hafez Esed dikirin ku Hafez Esed kesekî sosyalîst e, kesekî Şoreşger e, piştgiriya tevgerên rêzgariya netewî dike, 20 sala 1700 di çavê Bakurê Kurdistanê de û di çavê gelê Kurd de bi zimanê Tirkî dihat xweşikkirin û paqijkirin. Mixabin pkk ev rola hanê lîst û mixabin heta niha dogmatîzma di ndirê vê rêxistina hanê de nahêle, rê nade ku di hundirê rêxistinê de liv û tevgerekî rexneyî çêbibe. Di nava civakê de, di nava civaka Kurd de liv û tevgerekî rexneyî çêbibe. Heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dema we xweş be. Gelek spas.